Dîsa ji bo hûn bêhtir ji aliyê YouTubeê ve bêne hezkirin ez bêjim. Ji bo bêhtir hûn bala YouTubeê bikişên. Li gorî robotên YouTubeê, li gorî algorîtmaya YouTubeê, li gorî pergal û sîstema YouTubeê hûn eger bixwazin YouTube we derxê pêş divê hûn zêde vîdeoya belav bikin. Zêde vîdeo tê wateya çi? Heftiyê vîdeoyek herî kêm, carna du vîdeo, eger hûn bişên zêdetir divê hûn vîdeoya zêde bikin. Bêguman vîdeoyê we divê ne wisa ji xwe û me re bin. Ev vîdeoyana divê bi awayekî pisporî bêne amadekirin. Dibe ku di destpêkê de ne çar bi çar bin. Kesik nikare di destpêkê de her tiştî çar bi çar pêşkeş bike. Lê belê divê hûn hewl bidin tiştên ku hûn dikin, karê hûn dikin, hetanî ji we tê bila bi kalîte bê, bila bi çonayetiya wê baş bê, bila bi hostayî bê kirinê, daxine YouTube, bi rastî jî wêna wekî kalîteyekî baş hilgirê dest bêje ev e bi rastî karekî baş û balkêş dike, bi wî rengî jî dest bavêje we û we derxê pêş. Xalekî pir giring, vîdeoyê xwe Tenê di Facebookê de an jî di Instagramê de belav nekin. Dibe ku di Instagramê de armancekî we hebe, hûn dikarin karê bazirganî jî bikin. Lê eger armancekî we yê wiha tune be, hûn vîdeoyê ji bo YouTubeê amade dikin, di deverekî dîtir de neweşînin. Di YouTubeê de weşînin û lînka wê an jî dirêjeka wê na di deverê dîtir de belav bikin. Ji ber dema hûn vîdeoyê tenê di wan deverê dîtir de an jî torbendên dîtir de biweşînin, Ti sûda wê nagihêje we. Kanala we YouTubeê pêş nakeve. Aboneyê we zêde nabin. Ecibandinê we zêde nabin. Şirove çênabin û ji ber vê yekê jî bala kesekî nakişîne kanala we bi wî rengî bêhêz dimîne, qels dimîne û pêş nakeve. Ji ber vê yekê her hûn ked didin, her hûn mijûl dibin wê çaxê vîdeoyê xwe di YouTubeê de belav bikin. Û dirêjekên YouTubeê di hemî rûpelê xwe yê dîtir de ji bo dost û hevalê xwe bişînin, reklamayê bikin, bidine nasîn û belav bikin. Ji bîr nekin, YouTube girêdayî Googleê ye. Hûn vêya dizanin ez bawer im. Ji ber vê yekê jî tiştekî hûn di YouTubeê de belav dikin, peyvên sereke, peyvên kilîl, peyvên bingehîn yê ku hûn di YouTubeê de bi cî dikin, vîdeoyê we, navê we, nivîsên we çi dibe bila bibe, tiştê hûn di YouTubeê de tomar dikin, di Googleê de pir zû derdikeve pêş. Di Googleê de cî digire. Eger hûn ez dikin reklama tiştekî bikin, pirtûkekî xwe pêşkeş bikin an jî bidine naskirinê, ji bo hûn di Googleê de cî bigirin divê hûn di YouTubeê de belav bikin. Ji ber YouTube ji her tiştî bêhtir di Googleê de derdikeve pêş. Û di wateyekê de jî serwîsekî belaş e, xizmetekî belaş e. Ji vê xizmetê sûd werbigirin û karê xwe bi rêka YouTubeê jî pêşkeş bikin. Kanal bi giştî bi vî rengî ye. Vîdeo barkirin ji xwe li vira dinivîsê vîdeo bar bike an jî dixwazin zindî bername bikin. Li vira jî heye. Ez vîdeoyekî dixwazim bar bikim. Em niha ji bo ew boy test dibêjin bo ceribandinê tiştekî dikarim bikin. Vîdeoyekî me heye li vira. Nizanim vîdeo heye tune lê ez barim heye. Intro heye. Em vêya bar bikin wekî test. Li vira dema we vîdeo hûn bar dikin hîna hûn tiştê xwe dinivîsin zanyariya lê YouTube li jorê binivîsin YouTube li jorê binerin YouTube vê vîdeoya we bar dike. Vaye ji xwe dinivîsê. Vîdeo em wiha bêjin Photoshop Photoshop dersên Kurdî Agirî Soran Li vira min navê vîdeoya xwe nivîsî. Di vê vîdeoyê de ez hez dikim di derbarê Şopê de hemî zanyariyan bi zimanê kurdî ji bo we derbibirim. Gelî bînerên ezîz, ez hez dikim hûn bibin aboneyê kanala min da ku hûn ji hemî vîdeoyên dahatî de agahdar bibin. Zanyariyê derbarê vîdeoyê de gelekî giring e. Vêya ji bîr nekin. Divê hûn vira hûn çi qasî tekst binivîsin ew qasî baş e. Eger stranek bê strana teksta wê stranê binivîsin. Eger helbestek bê teksta helbestê binivîsin. Li vira jî kê peyvên bingehîn hene. Agirî navberekî bidinê, bêhnokekî bidinê. Dîsa ez vêya divê li kêlekê binivîsim. Bêhnokekî bidinê. Biborim dîsa divê ez vêya binivîsim. Kurdistan bêhnokekî bidinê. Kurd bêhnokekî bidinê. Zimanê Kurdî divê pêve bê. Zimanê Kurdî. Niha dema we evna nivîsîn li li ser vîdeoya yekser xuya dikê. Mînak ji we re bidim li vira Sincar, Şengal, Jenosîd ev her sê sê heb ji van peyvana derdixe derdixe pêş. Ji van peyvana her sêkê destpêkê di deynê wira lê vanê dîtir jî bi bîr tîne. Ji ber vê yekê peyvên hûn li vira binivîsin giring in. Wekî dîtir eger hebê hesabê we yê Facebookê yê Twitterê wana jî bigirine vira xisara wê nîne fêdekî wê baş heye. Ez navbera va klavya de çim û têm. Twitter com Agirî Soran. Wiha hûn dişên binivîsin Facebook aha Instagram û tiştê wiha. Ev gelekî giring e. Em werin bi jêr ve. Ev thumbnail dibêjê wekî berg, bergê vê vîdeoyê. Niha piraniya youtuberê kurd an jî kesên kanalê wa youtubê heyî qisûra wa, xeletiya wa, kêmasiya wa, şaştiya wa yê herî mezin ev e. Vîdeoyê wana bê wêne ne. Berg tune ne. Ji ber vê yekê jî Pir amator pir qels xuya dikin. Temaşe bikin her vîdeoyekî dervey vîdeoyê ez bergekî jî jê re çêdikim. Da ku balê bikişîne eleqetê wê pê re nîne normal bergê ku min çêkirî ne di nav vîdeoyê de ye. Eger hûn vî vî wêneyî bar nekin YouTube wê beşekî ji vîdeoya we wekî berg qebûl bike mînak wek vêya an jî wek vêya an jî wek vêya. Hûn kîjan ji vana dixwazin? Berg bila ev bê. Ê berg ew bê baş e an hûn YouTube ji ber ku pişka min qebûl nake divê bipejirînim. Ji ber wê niha ez nikarim tiştekî bikim ez vêya tenê pêşanî we bidim. Me hesab vekiriye YouTube gelekî nazik e di wî alî de hetanî hesabê me 100% qebûl nebê em nikarin tiştekî bikin. Û li vira em berdewam bikin hûn bergekî digirine vira. Berg, bergê min hene min ez her vîdeoyekî ji xwe bergekî ji wan re amade dikim. Ji ber wê yekê ez karim pêşanî we bidim wekî ji xwe bi seda hene lê li vira di vê pêseyê de nînin di vê kompîterê de dibe ku nebin. Mînak ev ev berg ê zanîngeha Dîcle û Firat yekekê Xelîl Axin. Li ser hîna maşîna an jî Künstliche Intelligenz. Ev bergekî vîdeoyekê ye. Berg bi wî rengî ez amade dikim û digirime ser kanalê an jî ser vîdeoyê. Li vira playlist hûn dixwazin bigirine kî derê? Ev vîdeo derbarê çi de ye? Derbarê teknîkê de ye. Hûn dikarin du kategoriya bi hev re jî vebijêrin an jî Teknîk û muzîk, teknîk û siyaset eger derbarê du mijara de be hûn dikarin di duya destnîşan bikin. Vira divê hûn 100% destnîşan bikin eger na qebûl nake ji ber hûn ê bêjin na vî duya min ne taybet ji bo zaroka ye. Taybet ne ji bo zaroka ye. Eger ji bo zaroka be hûn ê bêjin belê taybet ji bo zaroka ye. Ji ber vîdeoyên zaroka bêhtir tên kontrolkirin, bêhtir nazik in, destûra wana pir kêm tê dayînê û karê zaroka bêhtir nazik e. Hûn li vira ditirkînin bêhtir pêşan bide dibêjin û derbasî vebijêrkên dîtir dibin. Me di di sererastkirinên giştî de ev evna nivîsî bûn. Ji ber wê jî ewna yekser derbasî vir bûne. Hûn dixwazin tiştekî dî bi ser ve bikin. Hûn dikarin. Dikarin tiştine dî jî binivîsin. Evna me ji xwe destnîşan kiribûn di vebijêrkên giştî de. Evra teknîk me gotibû. Li vira teknîk ew ke ya ha ev teknîk zanist û teknîk dibêjê. Vira dibê bila şirovê te çawa bin, bila şirove tevlihe bin hemiya destûr bide. Ev qas. Hetanî me li vê dirê ev dagirt, li vira jî dinivîsê bi kalîta hadê full hadê. Vîdeoya te hatiye barkirin dibêjê. Dibe hatiye testkirin jî yanî hatiye kontrolkirin, çavdêriya hatiye kirinê tu kêşeyek nehatiye dîtin. Kêşe çi ye li vir a? Mafê parastinê ye. Mafê parastina muzîka, mafê parastina wêneya, mafê parastina vîdeoya hetanî ji we tê muzîk û vîdeoyên ku mafê wan a hatî parastin bi kar neyênin Eger na wê xisarekî mezin bide kanala we, êdî hûn wê kanalê bigirin jî tu fêda wê nîne ji ber zererekî mezin dide. Belkî we bala xwe dabiye ez di vîdeoyê xwe de qet muzîkê kurdî bi kar nayînim. Ji ber muzîkên kurdî her yekî xistiye bin desthilata xwe de. Muzîkên klasîk jî hatine dagirkirin, yê anonîm jî hatine dizîn. Ji ber vê yekê ez wana qet bi kar nayînim ji bo ku YouTube astengî çêdike an jî pereyên ku ez qezenc bikim, keda ku ez didim wê biçe ji wa dizara, ez jî tiştekî wiha naxwazim. Ji ber wê ez muzîkê xwe hemû orjînal distînim li vira binivîsin, mînak ez ê bi almanî binivîsim. Gêma Fray muzîk. Muzîkên Gêma Fray, muzîkên ku mafê parastinê tune ye, bi hezaran muzîk hene û van muzîkana bi kar bînin, hûn li kî derê bi kar tînin bînin lê dîsa jî divê hûn hey jê hebin. Mînak ev muzîkana mafê wana ne parastiye, wana serbest in lê dîsa jî divê hûn hey jê hebin. Hetanî ji we tê muzîkên muzîkên deverên belaş jî hene hûn dikarin ji wa jî daxînin. Muzîkên kesekî bi kar neyênin. Bi vî rengî vîdeoya xwe jî me bar kir. Ev der gelekî giring e. Di vira de dibêje dibê jêrnivîsê bar bike. Jêrnivîs ez li vira dibê bi desta binivîse. Ez li vira dinivîsim ji kerema xwe re bibin abone. Mînak vay li vira derxist vîdeo. Bila were kî dera vîdeoyê ev ev nivîs. Ji xwe vîdeoya me du deqe ye ez bawer im. Ez ê vê nivîsê biçûk bikim. Û ez ê vê nivîsê bênim bila ji deqayekê dest pê bike. Ji deqayekê ev nivîs dest pê dike 12 saniye ye 12 saniya wê ev nivîs xuya bike. Dema we vîdeo. Tenê biburin ji xwe tev de 12 saniye ye. Du saniye, yek saniye, yek saniye biburin. Ji xwe tev dibî. Yek saniyeyî ev nivîs xuya dike ji xwe vîdeoya me bi giştî du saniye. Sê, çar, belê 12 saniye me erê. Vîdeo bi giştî 11 saniye ye. Ez vê nivîsê dixwazim ku saniyeyekê de dest pê dike. Lê ez divê mezin kim. Sê sa bila du saniye berdewam bi. Du saniye û 14. E, di du. Bila wiha du saniye berdewam. Belê. Du saniye û 16 berdewam dike. Ev jêrnivîs e û dikarin jêrnivîsa zêde bikin. Li vira hûn karin bêjin bala bala xwe bidin vîdeoyê. Ez ji ber ku klavya diguherim sê çar klavya ji ber wê piçkî giran dinivîsim. Li vira hûn dikarin vê nivîsê jî bênin deverekî dîtir daynin. Li kî derê hûn bixwazin dest pê bikê, kî derê bila biqedê. Tomar dikim li jorê dibêjim temam. Ev na niha ji ber ku vîdeoyê dîtir nînin, eger vîdeoyê dîtir hebane wê bigota vîdeoyê bigire serê vîdeoyekî dîtir bila di nav vîdeoya we de xuya bike an jî li kêlekê xuya bike an jî dawiya vîdeoya we bila vîdeoyekî dîtir xuya bike. Ez mînakekî bidim. Em lîseya Şengalê vekin. Dawiya vîdeoyê em bêne dawiyê bêne bêne dawiyê. Bêne dawiyê. Min dibe ku negirtibê ser tiştik. Na min negirtiye ser. Ez ji vê vîdeoyê biceribînim. Wiha. Dema ku hate dawiyê, min wisa destnîşan kiriye li vir vîdeoyekî dîtir bi teknîkê ve têkilê xwe li vir jî cihê abonebûnê heye. Ev her du kanan gotiye bila xuya bikin. Ew jî ev der e. Ev der infocard hinzufügen dibêje, dibêje zanyarî, dibê zanyarî bigire serê, tu dixwazê çi bigirê ser, bila çi dikî dirê de xuya bike. Ez dixwazim ku vîdeoyek Di derbarê teknîkê de vîdeo tune ne. Ji ber wê nikarim. Ez vîdeoyekê bixwazim bigirime ser. Li jorê wê xuya bike. Nizanim em ê niha karibin peyda bikin. Dengê zaroka ji derve ve tê ê cîrana. Ez nizanim li vira me daye diyarkirin an na lê dibe ku hebê. Niha xuya nake. Li jora vîdeoyê li jora vîdeoyê wekî zanyarî dide nîşandan dibêje li vê vîdeoyê temaşe bike. Dibe ku hûn di YouTubeê de rastî vê yekê hatibin. Ew jî giring e, dema ku yek temaşe dike di derbarê mijarê de vîdeoyekî wey dîtir hebe, wê vîdeoyê hûn li jorê diyar dikin û bi wî rengî ew kes dikare êdî bala xwe bide ser. Belê hêjayan, em hetanî vira hatin, tiştekî dî tune di vira de û ez berdewam dikim, dibêje ti kêşe nehatiye dîtin, problema muzîkê ya dîmen ya mafê parestinê. Li vira giring e, dibêje bila kengî vîdeoya we bê tomarkirin an jî bila vekirî bê bila ji bo we şexsî. Eger hûn niha nexwazin biweşînin, prîvat destnîşan bikin. Eger hûn bixwazin rasterast biweşînin bila ev bê. Lê eger hûn bixwazin di wextekî dîtir, demekî dîtir de biweşînin, ez dixwazim sibê saet ez bêhtir saet çarê êvarê yê li gorî Ewropa diweşînim û hûn ya vî rengî destnîşan dikin, tomar dikin û digirin. Ev qas. Vîdeoya we niha amade ye lê belê nehatiye weşandin ji ber we gotiye bila vîdeoya min piştre bê weşandinê. Ez niha naxwazim werê weşandin. Ji ber vê yekê jî vê gavê vîdeoya we ne di weşanê de ye. Bes ji aliyê we ve xuya dikê hûn dikarin hîna biguherin, hûn dikarin rast bikin, hûn dikarin sererast bikin, tişt mişta bigirine serê hîna. Vîdeoya we hazir e li vira dibêje dibê hatiye pîlankirin an jî dibê ji bo filan tarîxê an jî sibê saet çarê êvarê wê bê weşandin. Baş e hêja em giştine dawiya vîdeoyekî dîtir. Bibin abone ji kerema xwe re da hûn ji vîdeoyên min ê dîtir jî agahdar bin. Vîdeoyên di derbarê her aliyê jiyanê de. Demekî xweş ji we re dixwazim. Xêr biçin.